xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê me bi hev re bin carekê, bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Programê Şana, pêşkêşkirin Roza Elî, amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin. Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dem baş zarokê me baş û delal. Îroj ez ê ji we re ser ajalekî biştexlim. Ew ajal pir baş e û çalak e. Hûn giş jê hez dikin. Gelo ev ajal çi ye? Ev ajal keroşk e. Ka em binerin bênaskirina we ji vî ajalî re çawa ye? Navê min Bilind Mehmûd Çêrî. Ez keroşka nas dikim. Guhên wan dirêj in. Erdon jî xera dikin û xaniya jî xera dikin. Dikolin. Em li Çîwan Ednan Hec Qasim. Ez keroşka nas dikim. Qelew in, bêedeb in. Ino erd xera kir. Kolan. Navê me Bilind Mihemed Îsa Elî. Keroşkê me tune ya pê me hene. Kêfa min gelekî ji wan re tê. Reşên e spî hene. Guhê dirêj in, ranê wekê fîşekan e û teriya wê jî kin e, xwe diqewêze û dikole û xaniya xaniya jî têne xwarê û xesa dixwe û gêzera dixwe û pîvaza. Sozan Brahîm Hec Qasim. Guhê wan dirêj e û du nav in ê mala û ê bejî û kêfa wan gelkî ji ceh û şînkayî û xes û heta pîvaza dixwin. Bes beqdûns ji wan re baş e, dibê madak tê de heye yê pişika wan xera dike. Kêfa wan gelkî ji gêzera tê. Belê, piştî me li nerînê we yê xweş û rengîn godarî kir, ana em dixwazin nerîna we berfiretir bikin li ser vî ajalî. Zarokê me, keroş bi gelek rengan e, spî ne, reş in, qehwe ne, şîn in. Û diranê wan 28 diran in û her dem dirêj dibin. Loma jî gava tu li keroşkê dinere, her dem diranê xwe bi hev dixe. Ji ber ku naxwaze zêde dirêj bibe. Rengê goştê wan spî ye, kolesterol tê de hindik e. Ji bo wilo ji tenduristiyê re pir baş e. Di salê de ji çar heta heft cara dizê û her carê jî ji pênc heta 12 çêlîka tîne. Zarokê me ew çêlîkê ku jê re çêdibin heta deh roja kwîr in, ber xwe nabînin. Û xwarina keroşkê a ku pir jê hez dike şînkayî ye. Lê divê hayê we ji bexdûnis hebe. Ji ber gog bixdûnis xwar wê bimire. Û çavê keroşkê ê golkêleka serê wê dihêlê go hewirdora xwe gişî bibîne. Û temenê wê deh sala tenê didomîne. Lê ji bo ku hûn keroşkê bêtir nas bikin û ji çi hez dikin, divê hûn li vê stranê godar bikin. Kerişkim lê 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 lim lê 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 lim lê lê lim lê lê lim lê lim lê lim lê Ez kerişkim lê lê kerişka spî me way way li nav bax û bistana ez ê gerim way way ez aşiqê lê lê gêzera zerim way way ez aşiqê lê lê gêzera zerim way way Kerişkim lê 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 lim lê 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 lim lê lê lim lê lê lim lê lim lê lim lê Ez kerişkim lê. Ez aşiqê lê lê gêzera zerim way way. Keruşkim lê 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 Ez keruşkim lê lê keruşka reşim way way Bergê zira lê lê tim nexweşim way way Ez aşiqê lê lê gêzera reşim way way Ez aşiqê lê lê gêzera reşim way way Keruşkim lê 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 Ez keruşkim lê lê keruşka reşim way way Bergê zira lê lê tim nexweşim way way Ez aşiqê lê lê gêzera reşim way way Ez aşiqê lê lê gêzera reşim way way. Tenduristiya me. Navê min Benaz Adil Eco ye. Kêfa min ji gêzera re tê bes ê wexta ê dora me re dixwin xirmxirma yê tînin kêfa me re jê re nayê. Ez aciz dibim ji dengê wê. Navê min Îvan Celal Îbrahîm e. Kêfa min ji gezera re tê, gezer di nav heywan hene. Ê şîn û ê reş û ê zer jî hene. Kêfa min jê re tê jî ji ber textor dibêjin gezer baş in ji bo çavan. Spas ji we. Navê min Cudî Fezer bû. Kêfa min gelekî ji gezera re tê û hingî baş e ji bo siheta me. Gezer dike qewî nezer ji bo wê kêfa min jê re tê dixwazim çavê min xurt bibe. Û wextê meriv dixwin sayeyî ji bo xemxema wî. Piştî min nerînê we guhdar kir, ez bawer im we nas kir mijara me ser çi ye. Gêzer. Gelo gêzer çawa ye û çilo ye û ji çi re baş e? Rengê gêzera şîrkî ye, şîrkiyê ber sor ve, zer in û hin ji wan bi ber spî ve dirin. Û her ku rengê gêzerê tarîtir be, sûda wê ji bo tenduristiyê pirtir e. Ji ber ku vîtamîn tê de pir in, mîna vîtamîn O, vîtamîn B, Vîtamîn A. Û gêzer hormonek tê de heye pir baş e ji bo nexweşiya şekir. Û gêzer çi dike jî? Gêzer dihêle ku mirov ji kurmên di mehdê de û êşê sivik ku tê de bin Zû xelas bi. Û ku sermê li we xist û qohkekê zor da ser we, nas bikin ku gêzer dermanê we ye. Ne hewilo tenê û ji bo kulbûna gurçika pir baş e. Heger hûn dixwazin çermê xwe ji tîrêjên rokê biparêzin, dîsa berê xwe bidin gêzera û bixwin. Nenûk Por, diran, nerîna çavê me, gêzer, wan hema xurt dikin. Û a dawî a ku dixwazim ji we re bêjim, hûn gêzerê neqeşartî bixwin, wê sûda wê ji we re çêtir be. Ana ana cezaya. Roj baş, navê min Hisên Yasir Îsa ye, emrê min 13 sal e, ez pola hefta me li dibistana Bedran Xalid. Ez ji muzîkê pir hez dikim û ez strana jî dibêjim. Ev bûyî dor bûyî dora çar sal û nîvê min ez fêrî muzîkê dibim bi rengekî akadîmî li ser nota. Ez dixwazim vê strana hanê diyarî we bikim û bi taybetî malbata min û hemû hevalan. Serdana welatekî. Gelo hûn zanin ev sirûd a ku ye? Ev sirûd a Komara Frensayê. Îca Frensa li ku dikeve? Frensa li rojavayê Ewropa dikeve. Serjimara wê 66 milyon kes in. Û zimanê wê fermî Ferensî ye. Serbajara wê yan ku asîma wê Parîs e. Perê wê Euro ye. Û ala wê sê renga ye, sor, spî, şîn. Û şêla mezinbûnê dewleta siyayê di Ewropa de. Heger we carekê hûn xwest herin serdana wê, ji bîr nekin hûn herin Burj Îvil, Keleha Elîzê yan Mithefa Lover û cê Opera Ferensî. Û heger we dî hûn gilkî westiyan, ji bîr nekin hûn têkevin trênê wê ê herî navdar bi lezbûna xwe ser rûyê cîhanê. Ana dema çîroka me ye. Îro ez ji wer nabêm çi hebû û çi tune bû. Ji ber ku hûn gizanin ku gurî hebû û amojnek wî hebû pir tade lê dikir û ji bo piçek rûnê nîvişk Rahij darekî mezin û bera dû da gurî ji malê terqiya bû. Hûn zanin jî ku gurî gihiştibû gundekî û ew feqîrê han li wî gundî bêbextiyek mezin ket histê wî. Û ji dû vê bêbextiyê dar û kevir pir xwarin. Ji ber vê yekê laşê wî giş bûbûn birîn û şîn bûbûn û sor bûbûn. Û wilo ana me çîroka xwe ji wê de di dest pê bikin. Piştî ku gurî pir êşiya bû, birînî wî hîn neh bûn. Gundî li ber geriyan negeriyan ku li gund bimîne, lê gurî xatir ji wan xwest, got li wî gundî ti carî namînim. Ji ber ku têr lê xistin û kevir ji wan gundiyan xwar. Hêdî kurî ji wî gundî derket, di kulkilî bor de diçû û wê de dihat lê riya xwe berdewam dikir û dimeşiya û pir raman dikir gelo çi bi serê min tê, çi bi min hat. Ji xwe re gotinê xwe di serê xwe de dibû tîne, pir melûl bû lê riya xwe berdewam dikir hêdî hêdî wan birîna bi wê êşê lê feqîrê gurî dimeşiya. Berî ku bigihêje gundekî. Malek bi çûçik li rexê gund dît û çi jî li kêleka wê malê hebû. Kadîna kayê. Erê, kadînek kayê nêzîkî wê malê hebû. Wilo çi hat bîra kurî? Hat bîra gurî gotinên rîspiya. Ê kal û pîrên me ji hemû kesî ji me re digotin ka pir baş e ji bo birîna ji ber ku ka germ e û birîna dikewîne û dihêle ku zû rehet bibe. Wilo ket serê gorî di ku wê şevê li wir derbas bike. Çû derbasî kadînê bû û çilo kir Laşê xwe kiş xist nav wê kayê. Ji bilî serê xwe tenê ji dervî kayê hişt. Wilo tê de ma saetek di do sisê gurî wilo xilmaş bû di xewre çû tev wan birîna wê êşê lê di xewre çû. Piştî ku xew lê giran bû saetek di do sisê ji çivkê ve Deriyê kadînê vebû. Kî derbas bû? Kî hat? Niza, gurî wan nas nake. Zilamek bû û keçek pê re bû û xwişkek mezin wê keçê re bû. Wilo hatin li rex gurî rûniştin. Lê dinya şev bû, tarî bû, wan gurî nedît. Lê gurî bi dengê wan hesiyabû û nema deng jê derket û sekinê ma û cemidî û ji xwe re di hundirê xwe de digot, Gelo çi bi serê van jî hatiye gireviyane û hatine vê şevê xwe avêtine vê kadînê. Wilo gorî deng ji xwe nanî lê li wan godarî dikir. Gorî ji gotinê wan nas kir got, Ev keç û ev xort hevdu revandine û nehatine vê dekê xwe veşartine. Lê gorî dîsa deng ji xwe nanî û li wan godarî dikir. Piştî ku herduka piçekî bîna xwe berda, keçê ji hezkiriyê xwe pirsî û got. Ka bêje min bê çawa dilê te kete min? Xort lê vegeran, lê bi gotinê xwe re xwe dinaland û dilê xwe Pir dêşand, jê re got. Keçê, dilê min kete te gava her roj sibê zû tu radibû te berê xwe dida kaniya avê û ew kwîzê han li ser milê te bû. Lê gava tu çû, te hêdî hêdî gavê xwe bi nazikî davêtin û te milê xwe dihejand. Wilo hizkirina te di dilê min de zîl da û ro bi ro şax veda, mezin bû, mestir bû, xweştir bû. Gava keçik lê Gotinê hizkiriyê xwe guhdarî dikir, serê xwe piçekî daxistibû û kenekî nazikî dikeniya. Wilo xort ji keçê jî pirsî û got. Ka tu bêje min, bê çawa dilê te kete min? Keçê lê vegerand û got, Gava te bekçiyê gund bû. Her dem te dihat gund û darek di destê te de bû û her tim serê te bilind bû û te bi darê zorê paç û pêş ji gundiya distend. Xort nehişt keçik gotinê xwe biqedîne. Wilo ew qetand û bang kir. Erê wiha bû. Min bi darê xwe ê gonavê wî lehdo bû, min li serê wan dixist. Ma kesekî wêrî bû paş û pêşê xwe nedaba yan gotiba ez nadim. Û xort gava gotinê xwe digot, bi rastî darê xwe li kêleka xwe dixist. Û bê ku haş xwe hebe li serê guriyê feqîr dixist û wî jî gotinê xwe berdewam dikir û digot. Erê, ê ku tu bas nadim, min ê wiha li wan xista. Feqîrê gurî li ber dara çûbû. Lê gurî ji bo çend darê ewil deng ji xwe nanî. Lê gava gurî dî rawestandin ji darê bekçî tune ye. Gurî ji nifkê ve bang kir û got. Bisekin heyran bisekin, ez zê bêşa xwe bidim. Wê demê keç û xort pir tirsiyan, bi hetî man û ji kadînê bi lez baz dan. Û ji lez û beza xwe çil dû xwe hiştin. Ji lez û beza xwe Keçê buxçika xwe li dû xwe hişt û hemû zêrê wê jî tê de bûn. Piştî ku her du li lez baz dan, gurî ji nav kayê derket. Û berê xwe da buxçikê lê çi tê dît? Gelek zêr tê dîtin û ji xwe re gote çi? Ji xwe re got, Xwedê qismeta min anî ber destê min. Wilo gurî çilo kir? Gurî Berê xwe da malek ji wan malê gundê neh çûbûyê. Keçek dî lê bûyî pir xweşêrîn bû. Çû ew xwest û ji xwe re anî. Û li wê gundî ma. Wilo ji ber destê ap û amojna xelas bû. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Programê Şana Pêşkêşkirin Roza Elî Amadekirin û derhênan Mihemed Ferha Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin.